سروکه به هپی دیسا بانگل اوجلان و دم پارتیه کرکو ام لبندینا دنافبرا اوجلان و دم پارتیه دا هفدیتن بیکرن هف سروکین دمیجی ایرو دا خاز هفدیتنه به اوجلان را با اوی کی فرمی پیشکش کرن درباره و مجاره دا من میوانداریا بریز فهیم ایشک نویسکار و روزنامه‌وان جبلچی که اکریه زور سپاس بوده بریز ایشک جوان گوتنین بخچلی دوی چه بفهم کرن ده همبری و داجی هر ایرو هفسروکین دمیجی داخواست کرن کو هدیتنه به اوجلان را بکن کو هرچنده حتی 6 مهانجی هدیتن هاتیه قداخ کرن به اوجلان را رزو سلاویمجی جواره همیه هیچ تماشاوان آنره براستی ev nezi 2 mange Devlet Bahçeli Rojava Türkiye bir rengeki tayin dike yani ev gengeşi ku despekiriye beguman mirovni kare beje gengeşi ki nerastı terse şaşı dve gengeşiyim de virengil Türkiye çevir Kürdistan'ı çevu gelek kesşi van mijaran dağı ve le her hafta gaveki bir peş ve daveci despekede dağıs kirku Öcalan var el meclise gel koma deme bağ ve dura mafi revaya Öcalan ku hatta ana atiye naskirin jali hukki ve jbo be naskirin daxwaz kir û her wiha vê heftê jî daxwaz kir ku serokên demê yan jî koma demê hevdîtinekî li İmraliyê gel Öcalan bike lê bi rastî jî gava meriv gotin û kiryarên hikûmetê ku beşekî hikûmetê jî Devlet Bahçeli bixuye bi hev re tîne ber çavê xwe şaş û metelîkî jî li vir heye yani ew çi ye ji alîkî ve bangekî dikin lê ji alî din ve jî bi awayekî eşkere îradeyê gelî Kurd bin pê dikin heta niha ji Colemergê dest pê kirin û heta bi Dêrsimê şaredaran heft şaredaran ji kar girtin û ji devla wan qeyûm tayin kirin gesp kirin îrada gel û her wiha du nûçeyê we de jî heye bawer dikin bi we destpêkê digot îro jî bi dehan kes di gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê binçav kirin yani nav wan di rojnameger hene kesên mafparêz hene û her wiha siyasetmedar hene hunermend hene gelek kes bin بله برز ایشک دستهردارین ترکیه جبو آویتنا پینگاوکه د چارچوبه چارەسەریه دا هر چه قاسی جدینه تچاوا دی بنیر نیر ناوانا denge ve piçek nizim hat piçek dişi bilin بله دستهردارین ترکیه د وی پینگاوا کو نها دولت باخچلی آویتیه کو هر جاره و کو تجی گوت هر جاره دما کو جوینا خوچه دبه تشتکی دبیجه اف گاف چن جبو چارەسەریه جدینه İşte mesele ji ev eşxu yani jali ki ve bank heye jali din ve jî zext heye sergelê Kurd li tevayê Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ev jî bêguman samimiyeta vê pêvajoyê mirova di çaresi fam kirin her wiha tiştekî balkêş jî heye gava bank dikin yani bi rengekî ser Öcalan ve sergirava İmraliyê ve dixwazin tiştekî çêkin di vir de jî eşkere dikin ku dibêjin mesele terörizme yani nav qewsê de bi gotinê wan dibêjim dibêjin mesele terörizme yani bu gorwan pirsgirêkekî Kurd heye pirsgirêka terör ya Tirkiye heye ku ev ya jî ne rast û ne samimî yani eger Tirkiye berê jî gelek car hate ceribandin meseleyê şerê çekdarî bi rengekî neyê çareserkirin ne mümkün e ku ji pirsgirêka Kurd re çareserî were dîtin li vê pêngavê de jî tiştê ku eşkere dikin yani hem ji gotinên Bahçeli hem ji gotinên Erdogan ku navberê de çend cara ew jî got tê famkirin ku di encam de ew dixwazin qendîl derveyî vê pêvajoyê bihêlin û her wiha bi rêya tehdît û zextan hem ser İmraliyê hem jî li ser siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê bi taybet ser siyasetmedarên Dem Partiye zextekî deynin û bi gor wê yekê jî çareseriyekî nav qewsê de bi gor dilê xwe çêkin ev ya jî tabî ji bo pêşeroja Tirkiye difikirin çünkü tirsa wan ew e ku li rojhilata navîn alozî ji niha pêve wê mezintir bibe şer wê berfirehtir bibe di wê berfirehbûna şer de jî ji bo Tirkiye xeteriyekî dibînin
حتی او خطریا بریکو ام بیجن راستقینه چاره سر بکن لوان ریا بگرن چه دکن دخوازم بزختا به تهدیدا برنگه کی بگور دل خود چاره سر بکن evjî بله bawerî nade tabii yani ama wekî min got gengeşî dest pê kir ev baş e lê feqet bi rastî jî ji alî çareseriyê ve jî çi bawerî tune ye weka lîstikekî xuya dike yani بله برز tevgera ایشک بله پیوسته دم پارتی چه بکه حتانی کو بگیجن ریکفتنه که کاربن کو اف چراسریا کو دولت بخشلی دبیجه بگیجن و چه پیوسته دم پارتی بکه بنیر ناته yani mesela birastî meriv bêje tena serê xwe bi Dem Partî çareser nabe. Yani Dem Partî bêguman aktorekî giring e li parlamentoya Tirkiye tê temsîl kirin. Lê feqet çareseriya esasî bi riya tabii Birêz Abdullah Öcalan ve û hemû tevgera Kurd ve divê vê çareser kirin. Bi taybet jî divê qendîl di nav vî karî de be. û Dem Partî jî bal dikişîne vê yekê ji xwe. Yani bêguman hevdîtin dikarin gel Birêz Öcalan bikin ama di vî warî de tena serê xwe bi Dem Partî re çareserîkî nabe. Çünkü em dixwazin bi rastî jî ev mesele çareser bibe. Ama biriya Dem Partî dixwazin Dem Partî di vî warî de jî raya xwe eşkere dibêje. Yani îro ji xwe koma Dem Partiye de jî hevserokê Partiye Tuncer Bakırhan jî axivî rasta rast got. Yani em aliyê çareseriyê ne ji bo çareseriyê çi me bê em ê bikin lê feqet ji bo çareseriyê destpêkê de divê ewil rê li İmraliyê bê vekirin. Bi rengekî İmralî divê nav vê pêvajoyê de ciyê xwe bigire. Ew jî wê rolê dizane ku بله برز feqet Dem ایشک Partî ji xeynî vê yekê dikare vê tişta jî bike. Ev jî gelek mühim e. Yani Dem Partî bi aliyê din yê Tirkiye re bi rastî jî vê meselê bi rastî tam bi defam kirin bi taybet aliyê opozisyon yê Tirkiye ve û bi wan re bi hêzekî girseyî bi hêzekî mezin bikaribe cepheyekî eniyekî demokratîk çêbike ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd di serî de hemû pirsgirêkên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê بله برز ایشک به دمی داوی دا بحث وی که ده تکرن کو ناکوکی د نوبرا اردوغان او بخشلی ده هه به تایبتیش بو پرسا کرد بنیر ناته ناکوکی نوبرا هر دیان ده هه به tayبetî بو پرسا کرد Yani divî warî de Tirkiye bi taybet derdora opozisyon, derdora nezî CHP'yê vê tişta dibêjin. Dibêjin ku navbera her du aliyan de pirsgirêkeke feqet serî di qenaeta min ne ku bi gor rê û rêbazekî, bi gor planekî her du bi hev re tev digerin. Yani Baxçelî û Erdogan divî warî de ji hev cuda nav kirin. û ev ya jî gelek car her du jî gotin. Herî dawî jî rast gel wan axivî û fuqrasî vê tişta serarast dekir. بله بنیر ناته به یعنی او گوتنین بخشلی ایدی پیشی دمک والی وره کو ایدی گوتنین نورمال بن جبر کو آلی کی بخشلی دبیجه کو گرک اوجلان وره ناو پارلمانتوی باغ Denge te başlayımın, du denk demin, denge stüdyojite, denge te başlayımın bu borine. باشه اگر هفکار من آلیکار بنش بکو دنگ نچه بله برز ایشک از پرسا خوش بکم گلک جاران دبیجن کو بخشلی گوتنی بخشلی ایدی وانها ویل لیوره وکو گوتنی نورمال ببن جبر کو آلی کی بخشلی داخفه بحثا چراسری دکه آلی کی دین ایروجی به دهان کس هاتن گرتن به نیرنا تبجی اویک و وحالی بچه گوت چراسری بخورانه نه Şu plan eve yani brengeki bu gol planın xud tevdigerin jaliki ve biriya Baxçeli pevajoye ki nav qawse de xudan dest pêkirin lê alî din ve jî zext mezin kirin ev ya jî nîşan dide ku planekî devletê hatiye çêkirin û bi gor vê planê jî tevdigerin. Yani li vir dixwazim bêjin ku em ê sibeyê we jî îro xirabtir bikin eger hûn me guhdar nekin. Fakat ev plan hatta nuha ser neket. Yani bi çareseri drastici de planın vî rengî qirêjdenini çareseri bi awayekî danûstendinê guftûgoyekî demokratîk ev mesele tê çareserkirin lê feqet di vî warî de hikûmet bi rê û planekî vekirî tev nagere hatta nuha jî yani em bêjin tera serê xwe rolê ku dane Baxçelî
خویاد کرد لی حکومت تو گاوه که حتی نوانه آویتیه یعنی gelek de hakil Kurda hatiye kirin bi taybet ve neh salê dumahiyê de lê feqet li hember wan neheqiyan yek gavekî nehatiye û zext û zulmê xwe jî dewam dike. Yani gelek siyasetmedarê Kurd li zindanê de ne û gelek insanên me jî li derveyê welatin lê ji vî alî ve ji bo çareseriyê çi pêngavekî xuya nakin ha. Bale, zor spas bo te Brez Fehîm Îşik, nivîskar û rojnamevan ji Belçîkayê û mêvanê Kanal 8 zor spas. Spas xweş şerefî.